Me her du gunda sê gunda bîreke lê bê, her gundekî bîreke lê bê. Avê ferê li me berê zor dikir ava me hebû. Bes ku cekî fera jî daketî av jî daket. Ma niha rêberî ma nikane her gundekî bîrekê tê de bikolin wele kanin. Bes milet bê av nabe. Amûdê feqerî av e. Amûd feqerî av e. Kerebe tune ne. Em pênc saetan sê saetan kerebê dine me ye. Ne xetosan şixulîne. Ne şekîr şixulîne. Mazot tune. Ma kê va ava bi çi derkeve? Ne bi mazotê derdikeve. Kî hil lazime gî berdin. Kerebê dîsa kerebê royê sê saetan dine me. Niha sê saet kerebe kê me çi bikine? Em ne aveke qerî kanî vexwe, ne kanî şekî xwe li ber rê dekin. Bîrek ji gundekî re têrê dike. Bi têrç, bi xwarinê, bi vexwarinê, bi şiştinê ma bîrek têre gundekî dike. Ya ma avê dirne bi pênce gundî sîtêr têne, bi sedan sîtêr têne sere. Sê çar gund er ser in û qîm nake ye. 24 saetan şixulî ye qîm nake ye. Wala em niha nikarin sîtêrê çar bermîlan tije bikin. Me ji ferê te berê hewzê mê wî han hazir in. Hewzê me gişkî hazir in. Berê av dihat ji komanê de dewe de dest pê kir tilêj bi avê me dihat. Avê me şebab, avê me rindî dihat. Amnayê tîne. Me 150 mîtro xetas berdanê kê mazot tune ne kam pê avê derxînin. Berê ku kerebe hebe av yanî em dabine ser kerebe. Ku av ma kerebe jî qut e. Kerebe tune ne, ava ferê tune ne dihat. Kerebe dihat ava me çêdibû. Me kanîbû avê xwe çito be av îstîmal dibû me av derdixist. Hem kereb çira me hebû him jî kereba me hebû. No avê Tirkî qut kiriye avê nadê me ye. Av ser ferê tune ne. Em gişkî dibîne yanî gişkî dibîne av tune ne. Tesîrê gişkî li me kir. Kerebê tesîrê avê li me kir, kerebê tesîrê gişkî li me kiriye. Yanî gişkî yanî kerebê gişkî tesîrê gişkî da me. Kerebê tîmûnê da me, tebînê keskayê da me, tebînê gişkî mesela me gişkî me keskayeke xwe ser çand, me seyk xwe ser çand gişkî tesîr da me. Yanî tiştek ce me nema. Ferê te kêm e. Avê ferê tune ye. Kêm bîye. Tirkiyê ser me kêm kirî. Avê ferê bîrê me daketine. Îmkaniyê me û mazotê werê no tune ne ku em kêrebe zeyîf e. Kêrebe zeyîf e ewa naşixulînê. Kê çi ke ew hebe. Zire ku avê me mazotê me den ku îmkaniyê me were ser gundekî gundê Elşorê tenê be ku em îmkaniyê me boye. Hecî Mihemed, Îdara Ava Şêranê. Haliyên gundê girêdayî Wehda Ava Şêranê ew bi xwe 110 gund in. Ji va 110 gundanan em texmîn dikin 10 gundê me tenê bi av in. Ê dinê jî tedî gund hemî ser sînor e. Herûne binê dewletê Tirk têrişê xwe ser me de hene. Ser esasî em nikarin pir borî xwe bi ser gundê sînor din em şebekeyê xwe tewsiyetê çê bikin em bîra bikolin. Û derbî vê hawî jî yanî gazincê milet hene pir in û tevî ku niha Tirkiye wextê halê jî hîn dihinî dîsa dest topbaranê kir li xetê me û dîsa jî me niha haliyen minaqesekê xwe çêkiriye em bîreke xwe li gundê me xwe dist mîtro ye qutrê xwe 14 ye xezanî li ser niha hazir av têkeve 350 bermîl e di saetekê de û xezana tije dibe. Piştî ku tije dibe ew derbasî gundî Mersimêlê û Tilsofî dibe. Taban baya ke bi dorê be ye. Piştî ku rojekê Mersimêlê, rojekê Tilsofî û rojekê jî derbasî Kazikan dibe. Nesî Ferêt yanî a tewre esasî kerebe giring li me kirî. Ji ber niha ew qasa mudexetê me hene xwe gî ser kerebe şixulin mîsal. Yanî binê re mudaret gîhande me bi çi hawî? Yanî taqetê mazotê, bi zeytê ve, bi xerebûnê mîtorê ve. Ey niha berê te dî heşt saetan dihat me îdare dikir. Der bi wîna niha kerebe royê çar saetan tê ye. Yanî dewletê Tirk rastînî yanî zehmetiyeke herî mezin da me ji bo meseleyê vê avê. Barê ava Kobanî de û projeyên heyî û karê ku dibe. Taban niha em berve em bijin reba nihayî ê salê darine dawiya salê. Hin projeyên me hebûn û hin gorî îmkanî dest me de û muwazanatê heyî. Niha proja ku em li ser sekin û giring ji me re proja Kaşê Miştenûr e. Ew hewzê hanî 1000 metre mukab av ê ku ji bo taxên hana bajêra av nagikê çar tax in ê hane sereke Şehîd Kawa û taxên derdore ê ku av nagikê. Ew hewza ku di zerfê şeş mehan de wê xelas be yanî mehê sisyan mehê çaran wê têkeve hereketê te yanî em bê kar îze kar teysîr bû û mişkele derneketin çekî tewar derneket. Taban bi wî şeklî jê re muhedid e û dest pê bûye wek hûn dizanin. Wekî din projeyên gundên zêde bi av bikin. Mesela hin gund hene li hêlê şerqî mesela. Bîr em dixwazin jê re bikolin. Mesela Merce Smaîl gundek heye li ber xetê em bêjin. Ew jî girêdayî wî teqrîben şeş gund hene. Bîr ji wê re jî niha munaqisa hatî daxistine û cara didiyan îade bê. Îade bû yanî wê ew jî bîra were kolandin. Teban Emel Şebî jî vê re heye. Em dixwazin vir de hinekî balê bikişin ji bo Emel Şebî jî. Milet em kêfxweş in, miletê me jî destek dike ji bo kar ku bi rê ve here ji bo ji bo milet û ji bo rêveberiyê giştî yanî. Her kes tê de netîcê de para xwe tê de dibîne yanî. Ew karekî rind e, karekî em bêjin Emel Şebî muşareke bi îdarê re bin. Tiqên tidî ava vexwarinê tune ne. Ji ber ku berê şebeke li wir heye, şebeke eyamê kevn de li wir heye û şebekê me dikiriye û hewz jî heye, ê tenê îmkaniyê avê tune bû. Taban hûn milet bipirsê bêje avê sethî li wê derê bilind bûye. Taban avê sethî pirî xwe ne salih li şir be û wî carê kolanê bîrê li wê derê zehmet e ji bo milet kevirî reş e. Yanî zehmetî xwe hene. Tenê milet got em hazir in ku em bîreke wenî Emel Şebî bi hevdira alîkar bin. Ji bo yekê jî ew bîra wê şeş gundan me got av avdan bide. Ew bîra kurenî xwe 200 mîtro ye. Ne behrî ye lê em wanîn tê wateyên behrî yanî avê ku derdikeve avê wê derê gorî xubara ên tehlîlê ku me kirî. Ji bo em bêjin zehmetî li wê hêlê hene rastî ji xwe mesela me got yanî em bîr bîrê berê heyî Hinek derketine xaric xidmê ji bo ku em bêjin hatine şetandin ya em bêjin xetimîne ya em bêjin tişt xetas metas tê de ketine asê ye. Gundên em bêjin Tilikin, gundên Qebecuxê ne, gundên wa deran ê ku av nagênekê niha destekî em bêjin av weko menhel ji Şêranê û ji avê Tilêj bê bi alîkarî beledî şaredarî a Şêranê ew jî bi sehrîcan milet bela dike yanî. Ji ber hûn dizanin rewşê milet bi şekil am rewşeke iqtisadî yanî em bêjin aborî hinekî zehmetî re derbas dibe. Ku yek dike hemwelatiyek sîtêrek av ji malê xwe re têke yanî bermîlê avê bi hezar katî dike kê. Eger ji derva bê kesên derva têkin. Ledî rewşên me got aborî û mehrûqatan û erêna zehmetî xwe hene. Rêverberî ku kanibên destekê me madî de di warê muwazenatan de hinekî zêde bike hebekê. Wedî rewşên avê di gundên Kobanî gundewarê Kobanî de zehmet e yanî. Ji bo ew şebekeyê berê heyî bi esas tune ne ê ku pê talî jî rewşên munezematan re û alîkarî rêveberiyê çiyê kirî êdî em bêjin heft sal ser derbas bûn siyana jê re lazim e destekên û em dixwazin weko munezemên însanîn wê ku kesên li pê mafê însanan hene dikanibin di rî xwe re ew jî destekê bidin me. Û daxwaza me herî girîng jî ji bo miletê me, em bi hêvî ne ku her miletekî me, her kes welatiyekî me cî ku av digêkê lê muqayît be, biparêze av. Bi rastî cî ku av lê hebe heyat lê heye, cî ku av lê tune be heyat lê tune. Li cihekî av hedir bibe, li cihekî din jî av kêm dibe, kesekî din di netîcê de bê av dimîne. Yanî derê ku niha avê me digêkê, ê şebekê me digêkê sewa en, sewa en jî ê ku ava xwe yê bîra xwe xas e jî em pir dibînin balê me dikişîne di bajêr de jî gundan jî. Ku demê kerebe tê meselen te dî mazot tune mehrûqatan yanî nikan mîtorê vêxin karekî û rengî lê hema ku sirê kerebe tê her kes hema.